Dem baş e guhdar û bînerên hêja ji Stûdya Rêbaz FM wê nûçeyên demjimêr 5 were werin pêşkêşkirin. Lê destpêkê jî giringtirîn sernûçe. Siyasetmedarê Kurd Hesen Remzî dibêje, Tirkiye wê gefên xwe li rojhelatê Çemê Firatê bi cih bîne û biryar hatiye standin ku ENKSê beşek ji rêveberiya nû ya rojhelatê Feratê be. Îbrahîm Biro ragihand ku Rûsya dixwaze Kurd mafê xwe li Sûriya pêşeroj de bistîne û got jî ku ragihandina Kurdî bi erkê pêwîst ranabe. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê rojhelatê Çemê Feratê bi meydana artêşa Tirkiyê ya bê pesend kir. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Hesen Remzî got ku eger heye Tirkiye bi êrîşên leşkerî li deverên Kobanê û Serêkaniyê û hin deverên din yên Rojavayê Kurdistanê rabe, eger Hevpeymaniya Navdewletî erênî li ser wê yekê bike. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Hesen Remzî got ku eger heye Tirkiye bi êrîşên leşkerî li deverên Kobanê û Serêkaniyê û hin deverên dî yê Rojavayê Kurdistanê rabe, eger Hevpeymaniya Navdewletî erêniyê li ser wê yekê bide. Remzî got jî ku eger heye Tirkiye bi bombebaraneke asmanî û topbaranekê li ser navend û bingehên PYD'ê rabe ku ew armanc kirin wê bi behaneya hebûna PYD'ê li wê deverê bi dirêjahiya sînorê Tirkiye bi Sûriyê re û gefa PYD'ê li ser ewlehiya netewî ya Tirkiyê wê bê kirin û wê PYD'ê bibe sedemek ji bo armanckirina pirsa Kurdî li Sûriyê. Remzî got jî ku divê PYD behaneyan bi dest Tirkiyê nexîne ji bo armanckirina deverên Kurdî, ji ber ku siyaseta serkeftî pirkirina dosta ye û kêmkirina dujmina ye. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Hesen Remzî herwiha ragihand ku piştî dabeşkirina dever û birjewendiyan li Sûriyê di navbera Rûsye û welatên hevpeyman bi serkirdayetiya Emrîka, Tirkiye roleke bibandor li ser krîza Sûriyê dît. Navborî serbar kir ku ragihandinên Serokê Tirkiyê derbarî êrîşkirin li ser Rojhilatî Feratê di nerîna wî de wê hebûna bingehên leşkerî yên Amerîka rêgiriyê li pêş encamdana nearamiyê li devera Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê bike. Endamekî Kurd di desteya danûstandinan de ya opozisyona Sûriyê de ragihand ku Rûsya dixwaze Kurd mafê xwe li Sûriyê wergirin. Endamê desteya danûstandinan ya opozisyona Sûriyê Brahîm Biro diyar kir ku şanda me seredana Rûsya kir û hevdîtin li gel Wezîrê Derve yê Rûsya pêk anî û rewşa Sûriyê bi giştî guftûgo kirin. Biro herwiha eşkere kir ku di civînê de behsa kêşeya Sûriyê bi giştî kirin û bi taybetî distûra Sûriyê û vegera penaberan û dubare avakirina Sûriyê, derbarî mafê gelê Kurd di pêşeroja Sûriyê de Biro tekez kir ku rewşa helwêsteka erênî heye derbarî mafê Kurd li Sûriyê, lê mixabin ragihandina Kurdî behsa helwêsta Kurdî nake ji ber ku Rûsya dixwaze ku Kurd mafê xwe li Sûriyeya pêşerojê de bi dest bixin. Di lêdwaneka taybet de endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Hesen Remzî got ku biryar hatiye standin ji bo tevlîbûna Encûmena Niştîmaniya Kurdî di rêveberiyeka nû de li Kurdistana Sûriyê di bin sîbera Emrîka de ya ku em dibînin guncaw e ew e ku divê rêveberiyek hevbeş be û bi beşdariya pêkhateyên din girantiya Emrîka be da ku em bikaribin xizmeta miletê xwe li Kurdistana Sûriyê bikin. Bi rastî ev biryarê hatî standin ji bo tevlîbûna me li rêveberiyeke nû de di bin sêbera Amerîkî de ê me wekû Encûmena Niştimanî Kurdî em dibînin. Karê ku îro li ser erdê wayê kirin, me berê me û me û tevdemê rêkeftinek bi hevdu de daniye li navê rêkeftina Duhokê. Yek ji wan xala ku em çawa devera Kurdistana Sûriyê em bi hevdu re bi rê ve bibin bi îdareka hevbeş. Ew jî di nêrîna me de îro tê pêkanî bi garantîk Amerîkî û bi tevlîbûna pêkhatên dîn îro Kurdistana Sûriye de çi Ereb, çi Xiristiyan û çi kesên dî. Yê ku em dibînin gunca oa ku debare dema ku Amerîka garantîkê bidê ku em çawa bi hevdora rêveberîkê bibin, ew rêveberî jî divê hevbeş bê û ew em karibin xizmeta welatê xwe bikin di Kurdistana Sûriyê. Ridwan Sîdo endamê Komîteya Zakonê ya ENKS'ê û endamê Polîtbûroya Partiya Wekheviya Kurd li Sûriyê derbarê avakirina rêveberiyek nû li Kurdistana Sûriyê û beşdariya ENKS'ê tê de got ku beriya niha sê rêkeftin navbera ENKS'ê û TEV-DEM'ê de hene, divê ew rêkeftin bingeh bin, divê yasayê ku nû were avakirin û hilbijartin jî were lidarxistin û ew rêveberî di destûra Sûriya nû de were bicihkirin da ku mafê gelê Kurd parastî be. Rêveberiya li herêmê Kurdî partîk tenê wê îdare dike partiya PYD yê. Tê gotin û rêveberiyek din bi rengekî din bê avakirin tişkî hêja ye û tişkî pêwîst e. Ji ber ne partiya PYD heye ji mafê hemû partiyê siyasî Kurdî û pêkhatê civakê çi Ereb, çi Ermen, çi Siryan gihevbeş bibe û rêveberî nih bê avakirin yasak nih bê danîn piştî wê herin hilbijartina. A din sê rêkeftin di orta tevdemê û enekesê de bû. Ewa ya dibe bingehek ji karê hevbeşî dûre ji mafê hemû partiyayê gihevbeşî kar bibe û ji arkê wan jî gi xwe bidin ber kar û rêveberîk nih li dar xin û ew rêveberî di destûrê de bê cî. Di civînekî de li gel Encûmena Pêşesaziya Leşkerî ya Tirkiyê Xelûsî Agar Wezîrê Berevaniya Tirkiya dibêje ku rojhilatê Çemê Feratê wê bibe meydan ji bo artêşa Tirkiyê, artêşa Tirkiyê wê piştî Minbicê êrîşî rojhilatê Çemê Feratê jî bike. Roj bi roj gefên Tirkiye li ser rojhilatê Çemê Firatê tundtir dibin. Wekû pirsyarên pirebilind, Tirkiyê radegihînin ku ew ê piştî Minbicê berê xwe bidin rojhilatê Çemê Firatê û kontrol bikin. Di civînekî de li gel Encûmena Pêşesaziya Leşkerî ya Tirkî, Xelosî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkî dibêje ku rojhilatê Çemê Firatê wê bibe meydan ji bo artêşa Tirkiye. Û artêşa Tirkî wê piştî Minbicê êrîşê rojhilatê Çemê Firatê jî bike. Her wiha Xelosî Akar got ku Tirkiye li himber hebûna metirsiyê li ser ewlehiya xwe bê deng ranaweste û ew ê pêwîsta Tirkî wê encam bide. Û ji aliyê xwe ve Serokê Komara Tirkî Recep Tayyip Erdogan ragihand ku ew ê êrîşa rojhilatê Çemê Firatê bikin û tevahiya plan û amadekariyên ji bo êrîşkirinê li ser rojhilatê Çemê Firatê hatine kirin. Her wiha Erdogan serbar kir û got ku Tirkiye wekû çawa operasyon li Efrîn û Idlibê pêk anîne, wê li rojhilatê Çemê Firatê jî operasyonekî leşkerî pêk bîne û armanckirina gundên gundewarên Kobanê ji aliyê topxaneyên Tirkî ve Yekem çirûske destpêkirina operasyona leşkerî li ser rojhelatê Çemê Firatê bû û ji aliyê xwe ve James Jeffrey, şanderê Amerîka yê taybet ji bo Sûriyê daxwaz ji Tirkiyê kir ku hemahengî li gel Amerîka bikin eger êrîşên leşkerî encam dan. Ew jî da ku rûberûnekî di navbera hêzên Amerîkî û Tirkî de durist nebin. Neteweyên Yekgirtî biryar da ku Cêr Pederson nûnerê berê yê Neteweyên Yekgirtî li Lubnanê ji sala 2005 an heta sala 2008 an balyozê berê yê Nêrwêcê li Çînê posta şanderê navdewletî ji bo Sûriyê wergire. Piştî ku Stîvan de Mistura şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê demê dest ji karkişana xwe ji posta xwe ragihand, kar li ser destnîşankirina cihgirî Stîvan de Mistura wekî şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê hate kirin û biryar hate dan ku balyozê berî yê Nerwêcê li Çînê bibe cihgirî de Mistura. Neteweyên Yekgirtî biryar da ku Çiyer Bîdirson, nûnerê berî yê Neteweyên Yekgirtî li Lubnanê ji sala 2005 ta 2008 û balyozê berî yê Nerwêcê li Çînê posta şanderê navdewletî ji bo Sûriyê werbigire. Antonio Guterres, Emîndarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî di civîna Encûmena Ewlehî yê Navdewletî ragihand ku Çiyer Bîdirson wê bibe cihê Stîvan de Mistura bigire û da zanîn ku gelek rawêjkar derbarê destnîşankirina Bîdirson li gel rejîma Esed hatine kirin. Her wiha Gutierrez got ku Çiyer Bîdirson wê li gel tevayiya aliyên Sûriyê hemahengî bike da ku rêkê ji bo dîtina çareseriya siyasî bi awayekî demokrasî li Sûriyê bibîne. Beriya ku Neteweyên Yekgirtî biryara dawî derbarê destnîşankirina şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê bide, Nîkola Mîladînov şanderê navdewletî ji bo proseya aştiyê navbera Filestîn û Îsraîlê de Ji sala 2015 an ve û Yan Kubiş, şanderê taybet, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî ji bo Iraqê û Emedan L'Emamirî, Wezîrê Derve yê berî. welatê Cezayirê û Çiyer Bîdorson Nûnerê berî yê Neteweyên Yekgirtî li Lubnanê ji sala 2005 heta 2008 ji bo wergirtina posta şanderê navdewletiyê yê taybet hatibû berbijêrkirin. Çiyer Bîdorson xelkê Nerwêcê û ji dayikbûyê sala 1959 e û postê nûnerê berê yê Neteweyên Yekgirtî li Lubnanê ji sala 2005 ta 2008 û balyozê berî yê Nerwêcê li Çînê ye û nûnerê Nerwêcê yê herdem di Neteweyên Yekgirtî de ji sala 2012 heta 2017 wergirtine. Nûçeyên me bi dawî hatin dubare ser nûçe. Siyasetmedarê Kurd Hesen Remzî dibêje Tirkiye wê gefên xwe li rojhilatê Çemê Firatê bi cih bîne. Biryar hatiye standin ku ENKS beşek ji rêveberiya nû ya rojhilata Feratê be. Îbrahîm Biro ragihand ku Rûsya dixwaze Kurd mafê xwe li Sûriyeya pêşerojê bistîne, got jî ku ragihandina Kurdî bi erkê xwe yê pêwîst ranabe. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê rojhilatê Feratê bi meydana artêşa Tirkiyê ya bê pesend kir. Bimînin xweşiyê de.